Siba we bi xêr guhdarên Hêvî FM hêja û delal, siba we bi kêf û xweşî be. Belê guhdarê me ez Neda Brahîm Bore me ez ê xelekeke nû û xelekek bi taybet ji bernameya Spêdeya Hêvî FM pêşkêşî we bikim. Îro li stûdyoyê bi me re ye Koma Feraşîn em bi xêrhatina we dikin. Siba we bi xêr. Siba te bi xêr, spas. Belê Koma Feraşîn ew komek ji bajarê Qamişlo ye. Endamê wêneya mamoste Şivan li ser gîtarê, Şivan Temo, her wiha Dilovan li ser defê, Dilxwaz û Mistefa li ser sazê. Em bi xêr hatina we dikin û em careke din ji we re dibêjin siba we bi xêr. Siba te bi xêr. Belê mamoste Şivan carek din em ji te dibêjin siba te bi xêr. Siba te bi xêr. Hûn bi xêr hatine. Spas gelkî. Spas ji te re. Ez dixwazim tu behsa koma Feraşîn bike. Gelo navê Feraşîn ji ku hatiye û çawa hûn giyan hev grûpa we we çawa xwe giyan tev çawa we ev grûp çê ava kir? Pêşî Sipa Qamişlo bi xêr, Sipa Rojava bi xêr, karmendê Hêvî FM û kesên me guhdar dike. Bi rastî navê Koma Feraşîn bi xwe wek nav Mamoste Mistefa li me kir. Em grûpek in bêhtirî ku em bibine grûpeke muzîkê em hevalê hev in ji mêj de. Weke timî em hevdû dibînin. Fikrayê nake cem Mamoste Mistefa derketin û ka em grûpekê çêkin ji bo belavkirina muzîkê. Wek min got berî niha hevaltîk nav me de heye, biratîk nav me de heye û em zû de hevdû nas kin. Yanî her yek ji me nas kin û her yek li amoreke muzîkê dixê. Digot ka em weke gotî em xwe bidin hev, rokê heme mêj xwe pev re li sazê xin weke hevdîtinkê ne nû wala me grûpkê çêkin. Xwedê me pev re lê da bû roja dî heval Mistefa got wela Çîroka ku heye em dixwazin timî pevre bin. Bi rastî weke gotî hezkirinek jî navbera me de jî heye û ya duwemîn ew hevaltî ye. Yanî em meyzênin weke tiştekî harmonî nav me de çêdibê. Ji noma me teva ev daxwaziya me teva bû. Yanî her kes weke gotî tiştek li wî nakê de hebû û ev grûp çêbê û bi rastî çêbû û hino hino em Di hefteyê de du roja gihane hev vê taliyê sebra me li mal nedihat em bûne her ro. Em em pê hisan ku roja ku em negihin hev weke gotî tiştek ji me kêm e. Kêm e belê. Belê saeta we xweş û rastî em jî îro gelkî kêfxweş in hûn mêvanê me ne li stûdyoya Hêvî FM. Em ê destpêkê strankê bêjin? Kêfa te em ê strankê bêjin. Em ê strankê bêjin ev stran ev ê cara yekemîn were gotin. Ji lo me ê bê taybetbûn Hêvî FM. Stran ji gotinê Seydayê Nemir, Seydayê Tîrêj û awaz mamosta Mistefa. Belê. Destpêkê me li telîfonê vegerînin mamoste û em ê dest bi stranê bikin. Elo, siba we bi xêr. Siba we gelekî bi xêr bê. Ser çava. Çawa ne? Sax bi Rebî hûn çawa ne? Ser serên tu min dikir hûçîn. Belê birayê Salih ser çava. Kerem bik. Halê we yê? Sax bi Rebî hûn baş bin em baş in. Wey em spasiya we dixwazin û ji Xwedayê dilovan hêvî dikin ku spasiya we teva û bi dilxweşiya we teva bibe. Spas ji te re birayê Salih. Koma Feraşîn li cem me yê îro li stîdyo te dixwaze çi ji war bêje? Wê bi dil û canê xwe ji wan spas dikim. Spas gelkî. Û ez çavê şivantam û maçî dikim. Wey spas gelkî mamoste. Ser serê me û hevalê te jî û saeta we teva gelekî xweş be û rehma Xwedê lê be Seydayê Tîrêj. Spas gelkî. Û birayê şima tu kuma yaw? Xuya nakî? Wey gelkî bi xêr. Zanî min ha dengê te nas kir? Nolo, ji xwe şopê kitim me. Wey gelkî bi xêr çawa yî? Ser serê min çawa yî? Xwedê me bêriya te kiriye û. Yaw bawer kin bêriya te kiriye. Wey tu sax be tu sax be gelkî bi Xwedê grûpa me mirokê min behsa te kir gelekî jî. Ser serê min. Û em ê em ê rokê em ê werin bi taybet ji bo te. Ser serê min şivan. Bi rastî em em kesê weke te em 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 serbilind in. Yaw ser serê min em jî bo serbilind in. Em spasiya we teva dikin. Ser çava birayê Salih. Gelekî siba bi xêr be û gelekî bi xatirê we jî. Spas ji te re jî. Saet xweş. Kerem bikin dest bi stranê bikin. Wek min got navê stranê stran mijara înakê ser agirê sînema Amûdê. Ev cara pêşî weke min got ev stranê werê gotin, gotinê Seydayê Nemir Tîrêj û awaz Mamoste Mistefa. Û yê Şivan Mamoste Şivan Temûr. Kerem bikin. Girêde Rabe vê sibê xwe reş girêde Kerwanekî boş va tê jirêde Kerwanekî boş va tê jirêde Kerwanekî bi hêl û mêl û nîşan Vatî tê ji Amûde perîşan Kerwanekî bi hêl û mêl û nîşan Vatî tê ji Amûde perîşan Zarone ciwanên nû gihiştin Ew teyrî ku bilbilê bihiştin Zarone ciwanên nû gihiştin Ew teyrî ku bilbilê bihiştin Ew teyrî ku bilbilê bihiştin. Ji bajarê Qamişlo 100.5. Neçare rabûn berê xwe dan Rê ber Amed Kurê Seîdê Sed rehmet li gora wî şehîdê Rê ber Kurê Mihemed Seîdê Sed rehmet li gora wî şehîdê Sed rehmet li gora wî şehîdê Kerwanekî bi hêl û mêl û nîşan Vatî tê ji Amûde perîşan Kerwanekî bi hêl û mêl û nîşan Vatî tê ji Amûde perîşan Zarone ciwanên nû gihiştin Ew teyrî ku bilbilê bihiştin Zarone ciwanên nû gihiştin Ew teyrî ku bilbilê bihiştin Ew teyrî ku bilbilê bihiştin. Amûdê seraser lê bûye şîn Yek mala me bê fîxan û narî Yek mala me bê fîxan û narî Kerwanekî bi hêl û mêl û nîşan Vatî tê ji Amûde perîşan Kerwanekî bi hêl û mêl û nîşan Vatî tê ji Amûde perîşan Zarone ciwanên nû gihiştin Ew teyrî ku bilbilê bihiştin Zarone ciwanên nû gihiştin Ew teyrî ku bilbilê bihiştin Ew teyrî ku bilbilê bihiştin. Yek mal nema bê fîxan û nalîn. Yek mal nema bê fîxan û nalîn. Lê saeta xweş, saeta xweş. Ew cewr û cefa ya min dikêşin. Can û ceger dilê me dêşin. Û pêkve firî ji rengê morxan. Pêkve firî ji rengê morxan. Perwaz dikin di baxê roman. Perwaz dikin di baxê roman. Perwaz dikin di baxê roman. Kerwanekî bi hêl û mêl û nîşan. Vatî tê ji Amûda perîşan. Kerwanekî bi hêl û mêl û nîşan. Vatî tê ji Amûda perîşan. Salan e ciwanên nû gihiştin. Ew teyrî ku bilbilê bihiştin. Salan e ciwanên nû gihiştin. Ew teyrî ku bilbilê bihiştin. Ew teyrî ku bilbilê bihiştin. Saeta we xweş, dengê we li dinyayê be. Rastî we ez hesiyama me xist hedes bi xwe de. Saeta we xweş, telîfonek me re heye. Elo, siba we bi xêr. Elo, siba bi xêr. Ser çava. Çawa ne? Sax bi Rebbî. Çawa yî? Kerem bik. Wellahî xuyayê te nas nekirim. Bavê Fehed. Çawa yî? Hele ser çava bavê Fehed Kerem bik. Slavê mehranî wa saeta xwe ser slavekê li wakim. A Kerem bik koma feraşîn te re yî Kerem bik. Birakê Şivan çawa yî? Wey gelkî bi xêr bavê Fehed çawa yî? Wallah elhemdulillah slavê ustazî. Eşê we çi ya? Bi Xwedê me bêriya te kiriye û me bêriya bisqa te kiriye û me bêriya heme amorê te kiriye û hestê te tevî kiriye. Sîdî hesel xêr hesel xêr. Saxbî. Ala kulî hal saet xweş saeta we xweş. Gelkî bi xêr. Firqa we hûn çend in çi û çi ye? Bi Xwedê bavê Fehed mamosta Mistefa li ser bexlemê ye. Mamoste Dilovan li ser defê ye. Belê. Û mamoste Dilxwaz li ser bisqê ye, ew hevalê te ye. Ê bisqê hevalê te ne. Û êm amoram ji xwe gîtar e tu zanî. Mistefa ji kûrê ye wala? Xwedê ji te hem ji rexê ku Hilko ye. Ez xerbî me xerbî. Bavê Fehed ez tenê li vir aşîtî me lê ez karime teva. Ez ji hara xerbî me. Ya sîdî we neam aleyk. Wey sağ ol. Ya sîdî tew tew weke hev ferq tune ferq nîne înşallah. Ala kulî hal saeta we xweş re wilo stran ne wilo xweş bêjin wilo baş bêjin ev strana we gelkî dirêj was ma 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 min ji do babim ku ez ji do ve ser xetê bam babim. Belê bavê Fehed ez bêj vê stranê xweştir tune ye. Ne da. Gor bejn û bala sînema Amûdê ye û hindikî jî. No no ev hê hindika. Na na ber vê hedê bê qurbana we ma. Belê bavê Fehed tu dixwazî tişkê dibêje. Ne da wela dixwazim tişkî dibêjim carekê. Ez dixwazim carekî tu li halê xwe ji min re bistirênî rokî. Înşallah xêr be. Wer ku wê rojê min sewta te dî gelkî xweş bû. Xem nake. Înşallah. Belê sibeha bortî. Belê. Felen jî sewta te gelekî yanî wilo edakî xwe erê wilo qenc sewt ne hat jî bes wilo edakî xweşik li ser bû. Belê bavê Fehed xem nake. Înşallah rokê ku em li hev rûnên em ê bistirên pa. A înşallah em li hev rûnin. Înşallah. Serçava. Ala kulî hal saetê xweş. Selamat alin. Serçava. Mamoste Şivan ez dixwazim piçkî tu ji min re behsa amora xwe bike, behsa gîtarê bike. Çawa te dest pê kir, kengî bû, çilo kêfa te ji vê amorê re hat? Bi rastî amora gîtarê wek em pê zanin nev nav çanda kurdî de ye lê bes ez karim bêjime te xidmeteke baş ji çanda kurdî re kiriye. Va demê dawî de gîtar derbas bûye herêmê û bi rengkî wek ez karim bêjime te fêrmî derbas bû. Yanî ew jî saya Doktor Mihemed Ezîz Şakir Zaza silavê min gelek jêr hene gîtar weke gotî berê hebû bes ne bi vê rengê ha hebû yanî. Niha em bi rengkî fêrmî ilmî em me xwend û min jî xwend û mamoste Mistefa jî gîtar xwendiye. Me me tev jî bi rengkî fermî xwend. Çîroka min û gîtarê Xwedê sala 1997 de bû. Gîtar diyarî ji min re hat ew jî piştî bekalorya. Û ez çûm zangeha Helebê, ji bo ez erbancî bêjim cama Helebê. Ez çûm zangeha Helebê û erkariya xorta gelek a wek mamoste Hesen Berzençî, Silav û Rêz jê re ne. Ew jî min re bû di di kolêca min de bû, di kuliya min de bû. Xwedî erkarî gelek min re kir. Ew bû Mamoste Sefqan Orkêş bû, Mistefa Osê ew sazbendê kemanê bû, yê xortkî gelkî delal bû, jêhatî bû di kemana xwe de. Erkarîk ji hemî re xava giha min. Ji loma ez bînim ez pişkî girêdayî me gîtarê. Ez dixwazim kurd kurmancî ji bo ez rê bidime. Belê. Yanî te wego te da xuyanî kirin ne ji piçûkaniya xwe de tu li vê aletê dixwe dema ku wego Piçûkaniya me min li pipe flute lê da û ev alet wek hinganê Ruwad Tala hebû. Ez ew jî aleteke weko Xerbî ye. Min pipe flute lê da û ez ê yekemîn ser Sûrî derketim. Yanî ez karim bêjim te piçûkaniya min tev bi mozîkê ve girêdayî bû. Kesin hebûn nêzîkî me bûn wek silav û rêzê me ji wara mamosta Selah Osê û nêzîkî min bû gundiyê min bû û wek em tên xal û xwarzê bêje nêzîkî me dihat yanî çi dawetek lê de em diçûne cem mînakê. Belê. Belê saeta we xweş. Telîfonek mer heye em ê lê vegerînin. Elo siba we bixêr. Siba te bixêr. Ser çava. Tu çawa yî? Sax bi rebî. Silavê min civata we tev dî ez Hemîd Şêxo me. Ser çava birayê Hemîd kerem be. Sax şukran şukran. Ez gelekî kêfxweş im bi dengê va hunermendê ku nû tên dengê wana weke bilbil em guhdar dikin vê sibehê. Em me yeqînet kir ku wilo stranê wana wilo xweş in. Rastî strana ku ji me re amade kiribû gelkî xweş bû. Walla kulê walla kulê me tev rakirin ser Amûdê. Belê rast. Ez gelkî spasiya gişa dikim silavê min jî li hunerma tev da li birayê Mistefa û hemû şivan û dilxwaz û em em dirêj nakin gelekî. Belê birayê Hemîd tu çi stranê ji wan dixwaze? Wellahî ew stranek heyî bi îtîbar yek me me feqidandî çûyê pêjna tenayê ku karibin bêjin û bi dest wa derkeve em ê gelkî kêfxweş bin bi dengê wa. Belê tê diyarî kê bike birayê Hemîd? Xwedê em ez diyarî te bikim. Spas. Xweş bû saeta te xweş. Şukran gelek silavê min we. Ser çava. Sax bi sax bi silavê min we ye. Ya gelek spas mamoste gelek spas. Ser serê min ser serê min sax bi mamoste. Selam aleykum. Ser çava. Pêjna te nayê? Bi rastî bes ez dixwazim bidim xuyakirin mamoste Hemîd Şêxo birê hunermendê Nemir Mihemed Şêxo ye û bi rastî erkariya wî nake gelkî bi koma me re heye. Em karin bêjine te weke gotî li ebir ruhî ji me re ye. Bijî ji we re û jê re saetayî xweş û kerem bikin strana pêjna te nayê mê diyarî mamoste Hemîd Şêxo bikin. Telîfonek me re heye Hesen. Elo siba we bixêr. Siba we jî bixêr. Ser çava. Çawa yî? Hele tu sax bi. Neda ye ne? Belê. Çawa yî neda? Sax bi re Ez dîsa nexebitayî li me diho. Ne ez tenê im gerek tu nexeribite. Yala çawa yî? Belê tu sax bi re bî. Ew koma dûm we yo. Belê kerem bik koma Feraşîn bi me re yê îro. Feraşîn e ne? Ez silafê xwe ji hemû we re dişêm yek bi yek. Spas. Û Wez dixwazim pirsekî ji wan bikim dîsa. Yê were jî wezê pirsa ji wan bikim her sêşem. Kerem bik. Min got ji bo wa bêjine min ehsasê wa li strana ve çawa ye. Hesta distrên ya de hestirê wa çi ye, çawa ye. Dema distrên hestê wa di wê stranê de çawa ye. Belê wê niha ew bersiva te bidin. Belê serçava birayê Mihemed. Saeta we xweş. Serçava. Dilovan tê bersivê bide. Mamoste Mistefa Dilovan. Hestê xwe qala hestê xwe bikin yaxê. Belê. Yanî nizanim çawa bêjim yanî ji xwe serî de me em spasiya we dikin. Spas, spas xweş. Û em dîn roj baş. Ser çavan. Ji hemû guhdarvanên Hêvî Hêvî FM. Rastî yanî birayê hêja çi stranê ku em dibêjin rastî em xwe dixin yanî bûyerê de. Belê. Bûyera wê wê hedesê yan jî wê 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 minasebetê. Yanî çi stran be. Yanî bi xwe gava ku em bên hest û ehsas û tabîr û yanî ew şêwe xwe ferz dike. Yanî çi strana tu dibêjî xwe tu xwe dixi wî wê bûyera hedesê ku çêbûye, bûyera ku çêbûye. Divê wilo bi, divê tu têke bûyerê bi xwe de. Yanî ana bi wele do bi wele sibe bi wele kengî bi yanî. Çi hedesa bûyera ku çêdibe Ew hestirana ku li ser tê hûnandin ya li ser tê çêkirin, tu xwe dixe wî warî de, tu xwe dixe wê hedesê, tu xwe dixe wê bûyerê de. Yanî tu dihesî ku ino bi serê te dihatiye. Ji xwe ev jî hestê hunermendên huner, nazikbûna hunermend ji vê xala herî giring tê. Belê rast. Telîfonek mer heye, em ê dûra stranê bêjin. Elo siba we bixêr. Elo. Elo siba we bixêr. Elo. Elo, siba te bixêr. Ser çava. Çawan hûn baş in? Sax bi Rebî. Em dixwazin silavkê li. Dilxwaz bikin, dilovan bikin, van xortê me yî evê gin. Bes kî me re yî pêşî? Me got bavê Hozan ji Mistişfa Razî. Hele bavê Hozan ser çavan. Ser çavan. Rabe. Kerem bik bavê Hozan tu çi dixwazî ji wan bê? Dişixulin ha emelî ki me'limê me hê doktor Ferem ez hey em dişixulin jî me dî û ser îzahê me got ka me têlefonê ji wer vekir. Hay te ji nexweşa hev bavê Hozan ji bo Xwedê. Sabe. Kerem bik. Ez gelek silavê xwe li wan dikim. Bi navê Midîrê Misteşfê wan li cem min e Doktor Fermez Hesen, Doktor Ebdulbasit Şepal, Doktora Ebîr giş dora me ne. Minewer em strana pêjna tenayê em dixwazin ji dilxwaz bira ji me lê de qurban. Belê ana va birêzê de ye. Bavê Hozan Dilovan te rê Oy bera dengê serê min stranê Dilovan. her Çawê nexweş. qurban tu baş î? Ser çavê min bera dengê stranê her nexweş û ji ber xwe virab. Tamam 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 tamam. Şixulê wan sekinî niye. Tamam silava bikin. Ser çavê. Ser çava Silav û bavê rêz. Hozan. Xwedê ferem. Kerem bikin. Pêjna tenayê. Pêjna te nayê, pêjna te nayê, we ji ber evînê ez ketime tayê. Pêjna te nayê, pêjna te nayê, we ji ber evînê ez ketime tayê. Li ber şibakê ez kurdê nalê, derdê dest kuştim kirime belayê. Li ber şibakê ez kurdê nalim, derdê dest kuştim kirime belayê. Pêjna te nayê, pêjna te nayê, we ji ber evînê ez ketime tayê. Pêjna te nayê, pêjna te nayê, we ji ber evînê ez ketime tayê. Ez her dinalim şefta êvarê, rondik ji çavê min tê nexwarê. Ez her dinalim şefta êvarê, rondik ji çavê min tê nexwarê. Lê dost razaye ketiye temarê, lê bê dest çi bikim xewa min nayê. Lê dost razaye ketiye temarê, lê bê dest çi bikim xewa min nayê. Pêjna te nayê, pêjna te nayê, we ji ber evînê ez ketime tayê. Pêjna te nayê, pêjna te nayê, we ji ber evînê ez ketime tayê. Bavê me çi bikin em ji hev nabin, Dêya me çi bikin em ji hev nabin. Bavê me çi bikin em ji hev nabin, Dêya me çi bikin em ji hev nabin. Yan tev de bimirin, yan tev de rabin, şeva li ser avê li bîra te nayê. Yan tev de bimirin, yan tev de rabin, şeva li ser avê li bîra te nayê. Pêjna te nayê, pêjna te nayê, we ji ber evînê ez ketime tayê. Pêjna te nayê, pêjna te nayê, we ji ber evînê ez ketime tayê. Em ê herin cem mamoste Dilxwaz. Dixwazin tu lo bi kurtayî behsa amora xwe bike, bizqa amora got lê dixe. Her wiha tu behsa xwe bike, çawa te dest pê kir, te kengî lê xist, kî alîkar bû bi te re di vê yekê de? Wallah ez emrê min teqrîben ji xulê heşt salî neh salî wilo dest pê kir. Belê. Wilo kêfa min gelekî jêr dihat. Belê. Birayê min şepalê berê ana ştexilîn. Ew wîna alîkarî mir kir ez şeceandim alet ji mir danîn malê. Îhtîmam da min û talimî. Mamoste Dilxwaz te çi xwendiye? Xwendina te çi ye? Bi Xwedê xwendina min di bekalorya min re edebî û zîraa. Belê saeta te xweş. Û te wilo ji min re piçkî bi kurtayî behsa biziqê bike. Biziq ji ku hatiye, kî bêhtir li ser disekine? Bi Xwedê bi rastî ez gelkî ti behs ser çê nekirine. Bes ez karim ji te re bê evê gelkî marûf lê dixin Mihemed Ebdulkerîm e. Belê. Metar Mihemed e, Yareb Cibêl e. Ez ev malûme cem heye. Ev kurd in mamoste? Na va na ereb in. Belê. Em çi stranê niha bêjin mamoste Dilxwaz? Cem mamoste Mistefa. Çi stran niha dirêzê de? Strana me dirêzê de. Strana me dirêzê de ava dinya pir mezin e. Belê. Gelo mafê Kurdan jî tune ye? Belê. Wek her milet. Belê. Berê gom stranê bêjin me li telîfonê vegerînin. Elo siba we bixêr. Siba te bixêr. Ser çava. Tu çawa yî? Hele tu sax bê hûn çawa ne? Tu sax bê. Koma Feraşîn siba we bixêr. Gelkî bixêr. Ser çava. Hûn çawa ne? Ser spas gelkî bixêr. Baş in. Bi rastî em gelkî kêfxweş in ku heyane xort ne wilo hebin û komeke wilo ava kiribin tev de. Hêviya serkeftinê ji we re. Spas. Pirseke min ji we heye. Kelemk. Nerîna we de yanî ji ber çi kesê ku naçe daweta cem me hunermend navê wan ewlo dernakeve. Û pirsa do. Ê naçe Ê naçe Ê ku naçe daweta naxê çima çima wilo nexuya ne yanî. Mafê me mehdûm e. Pirsa min ya do çi çalakiyê we hene yanî û çi çalakiyê we dirabin. Ser çalakiyê xwe em dixwazin hinkî hûn ji me re biştexilin. Belê birayê Serdar em ê ana bên ser vê xalê em ê biaxivin. Gelek çalakî ez dibêjim koma Feraşîn tê de beşdar bû. Lê bera stranê ji me re bêjin dûra em ê behsa we bikin. Çê dibe? Xêr be de xêr e saeta we xweş. Ser çava. Spas. Ser çava Serdar. Spas. Hûn ê bersivayê bidin ser çima kesê ku li daweta naxe, kesê hunermend ku li daweta naxe ew wek ku dibêjin navî dernakeve. Belê dilovan kerem bike. Spas. Gelek spas ser birayê Serdar. Nizam nerîna me wilo kurtayî me bêjin çi kesê nar daweta çima navî wî tune yê. Lê ji ber gid li cem me em tu bêjî kar bêjî li Kurdistana Sûriya Rojava seqefa me yê muzîkê bi rastî dest pê kir ji rengê dîlanê ji daweta. Ev bêtir ê gi hişt gi kesê diri daweta bêtir navî wî pêş keve ew xelk wîna nas bikin. Ji ber ge her miletik seqefa ku wî muzîkê heye. Ana bêtir li kurdê Îranê miselen li kurdê Kurdistana Iraqê bê hebik ê tirkî jî bêtir mecalê xwe dîtin di warê muzîkê re û firqa de û orkestra û operata re û kar kirin li ser vê yekê û dişixulîn. Lê li cem me bi taybet li Cezîrê dikare bêje ew ew tune bûn, ew muesesat tune bûn, ew avayî tune bûn, ew dibêje îhtîmama bi muzîkê tune bû zêde. Lê ew ew tabîî esas menfez jî ye re, ew riya yekemîn jî ye re, ew di riya daweta re bû. A feş bo lo çi kesê diçû daweta derdiket. Ema wek grûpekî heyatên wa hebin, ciyê wa bi taybet hebin, xelkên guh li wa bikin, îhtîmam bi wa hebe, tune bû bi rastî ev aya. A. Ez dibêjim Dilovan ew kesê ku diçû daweta jî yanî xelk li ber wa direqisîn û fêm nedikirin heta bê çi digotin ya çi nedigotin jî. Temam yanî ev bêtir bêtir di riya daweta re huner dihat xuyakirin û di roja Newrozê de dihat xuyakirin. A lê bê ji wek grûpê muzîkê, akademiyet ev şixulê muzîkê bibe kêm bû, pir kêm bû. Belê. Telefonek me re heye. Elo siba we bixêr. Siba we bixêr çawa ne? Ser çava sax be. Ser çava kerem bik. Ez Ebdhelîm im. Ser çava birayê Ebdilhelîm. Çi exbarê we ne? Saeta we xweş ser vî programî. Ser çava we xweştir. Ana we berê niha we pirsik ji komê kir. We got kî ê navdarê li Bizqê dixin. Belê. Navê sê hunermendê ereba ji me re gotin. Qusûr efû bike em hîn me bikemilînin. Na ez xem nakim. We ne tu li ser bayê û tu dibêjî te nekemiland ew mişkila pirsgirêk din e. Ma tu nizanî Seîd Yûsif û Mihemed Şêxo li Bizqê dixin û saeta we xweş. Ser çava birayê Ebdilhelîm. Belê em ê stranê bêjin, kerem bikin. Belê em stranê bêjin, stran paş em. Kerem bikin. Rê. mecîlê heye. Ji nav baxê gulan gulên her gulê wênek heye. Tev mirovin tev insanin her gelî rengek heye. Dest bidin destê hevdû de keşkesî ne zêde ye. Dil bidin dilê hevdû de salên xweş pêşiya me ye. Salên xweş pêşiya me ye. Gazî dikim li dünyayê hûn dizanin em kî ne. Hûn dizanin em kî ne. Xwedî dîroka kevnarin Zerdeştî û Mîdî ne. Zerdeştî û Mîdî ne. Em rêberê milleta bûn çima nanê me nîne. Çima nanê me nîne. Ji nav baxê gulan gulên her gulê wênek heye. Tev mirovên tev insanin her gelî rengek heye. Dest bidin destê hevdû de keşkesî ne zêde ye. Dil bidin dilê hevdû de salên xweş pêşiya me ye. Salên xweş pêşiya me ye. Hezar salin serserê me şer û cenga giran e. Şer û cenga giran e. Xêr û bêrê me tev birîn welatê me wêran e. Welatê me wêran e. Ji bo wê gelê me jî alên rengîn hildan e. Alên rengîn hildan e. Ji nav baxê gulan gulên her gulê wênek heye. Tev mirovin tev insanin her gelî rengek heye. Dest bidin destê hevdû de keşkesî ne zêde ye. Dil bidin dilê hevdû de salên xweş pêşiya me ye. Salên xweş pêşiya me ye. Salên xweş pêşiya me ye. Saeta xweş, saeta xweş dengê we li dinyayê bi belê dilxwaz dixwaz çi ji me re bêje? Wala dixwaz te tişkî bêjim. Mesela te sual te çilo tealîmî bisqê te ev pirs min kir. Erê xem na erê erê. Rastî mamoste dilxwaz hesab dikirin wê bêje lê got ana feqara dizê. Ji min got yani. Stad Şêrzad Umar ew wîna jî fitrakê zelimandin. Slavê me jêr e. Taban Seîd Yusuf jî em nikarin ji bîra bikin ew hunermendekî pir mezin e. Slavê me ji wîna jî re. Û hunermend Hemed Şêxo rastî tesîra wîna gelekî li me hebû. Belê rast. Yani ez gelkî wîna ez esirîm di mesela bisqê. Û tu stran ji Mihemed Şêxo re amade kirine ya? Eh, wala. Belê em ê li telefонê vegerînin û em ê strankê Mihemed Şêxo bêjin. Elo sibawa bixêr. Sibawa bixêr. Ser çava. Seyran çawayî? Ez nedam. Ne çawayî? Sağ ol Rabbi hûn çawa? Bavê Yasir serê ya. Ser çava bavê Yasir. Walla mutribê me ne mesele ya axî sewtayê gelkî xweş a. Ne? Erê walla vê sibê piçkî şuar. Sewta kîjan ê? Ya te ya te. Ê Mustafa were ê Dilxwaz. Ev strana dawî. Ha strana de gelekî xweş bû. Were bî ji te re. Ê çawayî? Çawayî bira çawayî? Belê ser çava bira bavê Fehed. Bavê Yasir bavê Yasir. Bavê Yasir bigorî bigorî. Wî sax bê. Em çawa in baş in? Sax bi Rebî. Min got ez straneke kem ji te dixwazim. Ji kê ji Mistefa? Ya ji Mistefa ê got ji me re tembûrê dixê. Belê. Ser stera ser çava çi stera? Strana Rewşinê ya Seîd Yûsif got karibê ji me bêjî. Rewşin. Wallah nizanim ka binerin inşallah. Tiştekî kevir yanî tiştê kevir xweştir in ji yên wiha. Belê rast e em binerin. Em em xitiyarê zemanê berê bêtir mihebeta me bêtir ji wan strana re tê. Ser stera ser çava ya. Û sax tu ji vê neke strana me. Got te re derkevî. Xelas guhdarî Sax rehmet bê bavê we xwe teala we qewî bike inşallah. Ser çava em ê strana dirêzê de diyarî bavê Yasir bikin. Hûn ê strana Mihemed Şêxo bêjin yan? Strana dirêzê de Ya ya welat welat em ê ya Mihemed Şêxo welat. Strana di dora te de ra. Mamoste şiva dora te Bitefqin ser stranê heta ewla zê telîfonê vegerînin. Hey welat. Elo sibaha bixêr. Ser çava, sibaha we jî bixêr. A te jî bixêr ser çava. Em gelkî kêfxweş in îro ew grûpeke hevalê me yê hêja li wê derê rûniştîne. Spas. Spas ji te re. Kî bi me re yî bes pêşî? Navê min Newer e. Newer ser çava. Bajarê Qamişlo. Ser çava xwişka min Newer. Sax bê ser û çav neyşin. Bi rastî em gelkî serbilind in. Bi ciwanê wilo hêja û delal û dengê wa xweş û saza wa xweş û em bi hêvî ne ku rojê weka sînema Amûdê nevegerin û rojê me hemû kêf û şahî bin û ev zehmetî derbas bibe. Belê hêviya me û xwişka min wer. Sax bê. Belê te te daxwaziya tişkî ji grûpa Feraşîn dike? Wala ez strana Hey Welat dixwazim. Belê. Ku karibin derfet ware hebe ji me re pêşkêş bikin me gelkî kêf xweş bin. Belê stran di rêzê de ye xwişka min wer û em ê stranê diyarî te bikin. Em bi hêviya serkeftinê ne. Belê spas ji te re. Sax be. Kerem bike. Strana Hey Welat. Ahê welat me bêjin, me ra ê guhdarvan ji zanibin û pir kêfa me ji Hemed Şêxo tê. Belê kerem bike. Hey welat welat pir şîrîn welat Taca cîhanê xemila rojhilat Hey welat welat pir şîrîn welat Taca cîhanê xemila rojhilat Tev petrol û kanên darê zêrzewar Lê nav te xabûr Decle û Furat Welat welat pir şîrîn welat Taca cîhanê xemila rojhilat Tev petrol û kanî û darê zêrzewar Lê nav te xabûr Decle û Furat. Lê nav te rabûn keyxanên bilind Wekey Xesrewî restem çend û çend Lê nav te rabûn keyxanên bilind Wekey Xesrewî restem çend û çend Wan ferman kirin ta Yunan û Hind Wan ava kirin pir birc û kelat Welat welat pir şêrîn welat Taca cîhanê xemla rojhilat Tev petrol û kanî û darê zêrzewat Lê nav de xabûr Decle û Furat. Cerne lavê te kurd bûn. Gelek jêhatî mêrxas û merd bûn. Xwedan serbaz û xwinrêz û cerm bûn. Dijmin ji dest wan hevdeman ferman. Hey welat welat, tu şêrîn welat, taca cîhanê, xemla rojhilat. Ev petrol û kanî û darê zirzewal, lê nav te xabûr necla û gûman. Navê te ketî bin destê neyar, îro bûn recber birçî û hejar. Navê te ketî bin destê neyar, îro bûn recber birçî û hejar. Gel tev serbest bûn em kurd man bê war, wer man bê behar dema me dehat. Hey welat welat, tu şîrîn welat, taca cîhanê, xemla rojhilat. Tev petrol û kanî û darê zirzewal, lê nav te xabûr cejna û borar. Belê saeta xweş dengê we li dinyayê be. Mamoste Mistefa telefon tune hesa? Belê mamoste Mistefa Xelas diket xelkê de. Ez dixwazim ji te re bêjim gelo tu kesî piştgirtiya we kirî yan hûn grûpek li halê xwe kar dikin? Xwedê nizanim heta niha xuyayê kes li nexweyî dernakeve. Nizanim. Rastî ana heta niha kes tune yî. Yanî ew kesê ku dibêje nizanim camêr ne wilo behs kir yanî hat qalkirin wilo hatin cem me jî bi rastî li cem me merkeza me bi rastî. Merkeza Felek ya muzîkê. Wilo behs kirin wilo xweş kirin ku em ê alîkarî wer bikin. Camêra Heya niha taban em navê wan nabêjin belkî belkî yanî bi cî were ew tişt. Em nizanin yanî belkî ew piştgirî belkî ew alîkarî ew hestê wan ê ku dixwazin ku bi me re alîkar bin û em spasiya wan dikin eger demê pêş de di pêşerojê de alîkar bin me re. Rastî yanî ew mesela dibê îtîmada me ser me yî ana halî îtîmada me ser me yî. Ji xwe Di derheqê pirsa camêrkî ku çi çalakî hene mamoste Dilovan ez bawer im venegeran. Yanî bi rastî em jî em hazirê xwe dikin ji her munasebetê, ji her şahiyê re, ji her çalakiyê re em hazir in amade in yanî. Çi munasebet bi ger meselen li ser me bê terhkirin yan bê xwestin em hazir in. Em tevlî dibin bi coşek mezin û bi kêfxweşîk mezin. Belê saeta xweş û em hêviya serkeftinê jî ji we dixwazin. Ez dixwazim bêm ser şexsê te. Tu Mistefa te çawa dest bi bi wek dibêjin esfê kir yan jî aleta te te a wek tê zanîn ew baxleme ye, tembûre û baxleme ye. Kengî te dest pê kir, te çawa dest pê kir, dîsa jî kî alîkar bû bi te re, kê piştgirtiya te kir? Ez dixwazim wilo tu bi kurtayî ji min re behs bike. Belê, rastî yanî anaka gava ku em behsa wilo tê kirin kes ne navdar tê tê bîra mirov tê bîra mirov çiqas piştgirî û ew derdorê wan alîkar bûn. Belê. Car caran alîkar bû, car caran jî em bêjin belkî dikar bêje yeka yeka yanî ew alîkariya zêde wek wek dawiya me em karin bêjin. Alîkarî bi war nedihat kirin yanî anaka çi kesê navdar heye bawer im êm li gor nerîna me ez dibînim ew cew New'en ma jêr mutah e. Şert û merc jêr mutah in ger Niha di vê demê de. Na na demê kevn de meselen em wek mesela dê zemin em nahedînin yanî. Beriya 10 sal beriya 20 sal beriya 100 salî bi nizam kengî çi kesê navdar meselen ser mistewa hunermendê hunermenda ya şuara helbestvana yan ulema meselen tu dibînî ew şert û mercê zêde zêde jî min got û hinek ji wan re derfet heye hinek jî Derfet tune yî bi rastî e. Yanî nikarim bê tevayî wela derfet ji wan hebû û nikarim ji tevayî jî bêjin ji hinekar jî derfet tune bû. Yanî ana ê min bi nisbet ji min re taybet ez bi rastî ew cewê çawa bêjim yanî dikaribê otomatîkî yanî bi awakî tilqaî cew cem min çêbû. Yanî birayê mezin tembûra wî hebû, tembûra wî hebû ji xwe re lê dixist. Musecela me hebû, me stran guhdar dikirin. Yanî her çiqasî mala me malek wilo muhafiz jî bû, mutedeyîn bû jî new'an ma. Bes me ew hacizê got serê me di meşkenan yani. Xwe divê wilo. Muzîk guneh e û guhdarkirin guneh e û tembûr heram û sazê şeytên e nizam çi ba gotê îxtiyar e bi rastî em bibêjin e. Bi rastî ê min wek min taybet yani lê miqatebûn tune bû. Yani min xwe bi xwe bi rastî yani ew curet li ba min hebû ew îrade li ba min hebû min gav avêtin yani di perwerda muzîkê de û di fêrbûna tembûrê û baxlemê ez ji xwe re lê geriyam. Wek yekî ku feylesofek bi li heqîqetê rastiyê bigere. Ez jî eyn wilo. Ez zimam yekî mesela tembûrvan li ku dît ez diçûm ba wî. Min xwe lê digirt. Kêfa min dihat. Hevalnî me dihatin hevalnî birayê min dihatin cem me min îstîfade ji wan dikir bes kesî dibêj wela min fêr kir me'luman got wilo wilo yanî ABCya muzîkê bide min kesî neda min. Rastî ev li cem me gelkî kêm e Mistefa. Ji vî alî de nû kesek te mewhîbak te hebe yan tiştek te hebe tu dixwazi xwe tê derxe ez bînim kêm in êgo piştgirtiya me ro dikin ya alîkar bin bi me ro re. Û gelek cara malbata me ro jî dibe eq ew bêhtir ew bêhtir yekî disekinîne. Belê te te xwendina xwe temam kiriye mamoste? Xwedê xwendina xwe min temam nekir. Lê xwendina xwe a taybet a taybet min xwe bi xwe min xwe ez çawa min xwe fêr kir ez li li ilm geriyam bi rastî yanî. Yanî ez dihisiyam ku yek li ku yê qursê muzîkê din berê xwe min da wî. الحلقوا با القدور بك با ومثلا اطلب العلم ولو في الصين. ولو في يعني حلكو ولو في حلكو يعني ولو في حلكو وتشوف حلكو. بله. تشوم سوكي شخوا ما مستشفى جي اني زمان دكتور زازا براستي شخوا استفادة حري فيدا حري مزن مجوي ما مستهي جاكر دكتور جا سلافي مجير هاني گردن كي دكي يعني دك هي براستي ويج مر موزيك يعني چاوا شيرو ذكر. بله. جمر موزيك چیه؟ Yani bi rastî me nizanîbû. Bi rastî kesên ku li vir jî dida rêz û hurmeta me ji wan re heye. Bi rastî em ji wan naqeherin, bi rastî em îşadeyê ji bi wan dikin. Em navê wan ji nabêjin taban. Bi rastî yanî didan me ne li wê dereca ku yanî em bêjin wala muzîk ev e, muzîk ev e. Bes Doktor Zaza em çûn ba wî yanî ji me got muzîk çi ye, nota çi ye, meqam çi ye, yanî huner çi ye bi rastî û taban Ser zata mero jî dimîne. Ew hewldanên meroyî zatî jî dimîne. Yanî çi qasî tu xwe fêr bike ev qasî tê afaqê te û asoyê te fire bin. Wê pêş bike wê firetir bibe. Yanî ey min me kitêbek yan jî pirtûkek li ser muzîkê hunerê li Kuba min dixwend. Û bi tevayî yanî ez agahdar bûm min dixwend yanî. Ew jî yanî mesela dibê xizmet li Li pêşeroja min kir yanî bi rastî. Fêde li pêşeroja min kir. Û rastî jî anaka ez dibêjim ti mal û min kêm tune bi rastî. Ser mesela di rastmalê min herî ê ku ez pê fexûr im jî û şanaz im jî yanî muzîk û huner bi rastî. Û ew ew dikar bê ew rewşenbîriya li gorî yanî îmkanatên min derfetên min min hesilandî yanî ez ew rastmalê min ya ti rastmalê min bi rastî tune ye. Ji xwe mesela nû grûpa me vir di wir de ji xwe em bi rastî ana di riya we jî rê. Kes hebe piştgirtiya me bike û dama me bike em kêfxweş in û em pê şanaz in jî yanî. Em bi hêvî ne ku çi kesê guhdar be, kesê berpirsiyar dengê we bigihê wa û karibin alîkariyê bi we bikin û ez dibêjim em bi hêvî ne ku texsîr nekin di vê yekê de. Telîfonek me heye. Elo siba we bi xêr. Cardi siba we bi xêr be. Ser çava. Xwişka ne te bi rastî te sewalek kir a bisqê. Pisik Ne lew meselen birayê Ebdulhelîm ku Mihemed Şêxo Seyîd Yûsif ne wilo? Belê. Rehma Xwedê li Mihemed Şêxo be Seyîd Yûsif Mihemed Şêxo ê ana ne. Belê Te rast. sualayê dûr kirine. Erê pisik ne ji niha de heye. Belê. Ew jî ne a ku tibê yanî aletek musîqî bes çilo yanî tu kare bêjî zû de ye. Wek camêr got Mihemed Ebdulkerîm erê ew jî hene bes berî wî jî hene. Belê belê. Û ji kerema we navê Fereşîn ser çi manê we li koma xwe kiriye û Fereşîn ji ku hatiye û çi ye? Û birayê Şivan, Şivan Temo. Kerem ke. Keremdar bî. Niha ka ji kerema te perdeyê kîtarê ez tayê naylon ji bedêla perdeya jê re deynim. Wê sewtê bide? A. Ne wilo? A. Ê saeta te gelekî xweş. Bes dûzanê were guhartin. He? Dûzanê were guhartin. Nefse perda zî bi nefse cêwan ha. Ez ê dagirim heş û bikim wê çê bibe yanî. A, min vê tecrîbê çêkiriye û min zabitî. Ê baş e. Ez gelek spasiya we dikim. Wa tesel mucerrib wela tesel hekîm. Ne wilo ye? Ya hele. Ser çava birayê Saad. Û navê koma Feraşîn wile ji min re bêjin. Belê. Belê Mistefa ji birayê Salih bi dixuyanîkirin bê navê Feraşîn çi wataya wê yî? Ê walla ez Xwe navê Feraşîn jî mamosta Mistefa li me kiriye. Belê belê. Rastî Feraşîn yanî ez ça bêjim yanî me li ferhengê nûjen bi rastî li cem me hene jî me hinkî behs nekirî jî lê Feraşîn bawerim deverek e. Yanî deverek deverek jê bi erebî mesyef zozan in. Wê manê tê ev yek. A duyemîn jî ji xwe birayê me Dilxwaz jî carkê li ferhengê nerîbû danîbûn sira sibê. Te nas kir? Yanî bi rastî hîn wek mesela dibê menak watak yanî yek yek çawa bêjim yanî muşterek bi rastî nehatî dîtin. Yanî deverek e. Dikare bê mesela wek ana bêjin devera em bêjin bajarê Qamişlo. Yanî Qamişlo çima lê nav lê hat kirin? Yanî Dirbêsiyê, Amûdê. Yanî dever ew devera han yanî xwe îfade dike, îfade dike yanî. Yanî ana wek got dibêjin bajarek bi vî navî heye navê Feraşîn. Ey wala ez nikarim ji ser vê hey tenê yê Feraşîn ez bawer im deverek e belkî bajar jî belkî bajarok bi zozan dibê zozanê Feraşînê rastî. Yanî di helbest û strana de hatî gotin. Belê belê. Belê. Û em karin dîsa behs bikin. Belê telîfonek dijî me re heye. Elo sibawa bi xêr. Sibawa jî bi xêr ya mêvanê te jî ne de çawa ye? Ser çava tu sax bi çawa ne? Baş im tu sax bi Hêlîn te re ye. Ser çava Hêlîn kerem bik tu çi dixwazi ji grûpa Feraşîn re bêje? Walla bi hêvî me serkevin. Belê. Û daxwaziya min ji mamosta Şivan heye. Mamosta Şivan çawa yî? Gelkî bi xêr, ser çava. Beriya demekê wilo straneke te û Civan Rişko hebû. Ez dixwazim tu wê stranê ji ez tu bistrênê. Belê Hêlîn got di rêzê de ev stran hebe em ê bêjin û em ê diyarî te bikin. Belê got derfet hebû Belê. dixwazim wê stranê dixwazim ez diyarî we dikim û diyarî hemû guhdaran dikim. Belê spas Hêlîn. Saeta we xweş. Saeta te jî xweş ser çava. Strana di rêzê de çi ye mamoste Şivan? A mamoste Şivan e. Barim canê canê. Pêşî silavê min ji hevala Hêlîn re. Belê. Bi rastî silav û rêz ji mamoste Jivan Reşko re. Belê silavê me jî jê re. Ez wî nake gelek cara me doyeto çê kiriye pev re. Em bi hêvî re gorokê ez wî nake bin ji bo ez mafê wî jî nexwim. Belê çima na. Spas. Kerem bikin. Canê. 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 Jila. Canê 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 gulî kelma daxanê Canê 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 lê esmerê pêrîvanê Canê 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 gulî kelma daxanê Canê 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 lê esmerê pêrîvanê Lay la lay lay la lay La la lay la la lay la lay Lay la lay lay la lay La la lay la la lay la lay Kurbanê rebenê zanî derdê qalanê Heyranê rebenê lê zanî derdê qalanê Canê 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 gulîlke li mala xanê Canê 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 esmerê bêrîvanê Navê lawik nizanim navê keçkê sultanê Navê lawik nizanim navê keçkê sultanê Lay la lay lay la lay La la lay la la lay la lay Lay la lay lay la lay Mustafa. Xezim serê kasera ser kaserê Bêj gulê xezim serê lê kasera ser kaserê Canê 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 kulîlke li mala xanê Canê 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 li esmerê bêrîvanê Navê lawik nizanim navê keçke sultanê Navê lawik nizanim were navê keçke sultan Lay la lay lay la lay La la lay la la lay la lay Lay la lay lay la lay La la lay la la lay la lay Belê saeta we xweş. Mamoste Dilovan tê zanîn ku tu li defê dixe yan jî erbane. Ez dixwazim tu jî wilo bi kurtayî ji min re behsa vê aletiyê bike, behsa xwe bike te çawa xwe fêrî amora erbanê kir yan jî defê tu wilo ji min re tefasîlên wilo nexuyayî veşartî tu ji min re bêhtir behsa we bike. Gelek spas ji te re û xortê ser kontrolê û cîranê min Hesan û gelek spas ji Radyoya Hêvî re û xelkê li me guhdar dikin. Amora defê ez nizanim tu belkî ana xort bê na wela ê me amorê me jê te a te kevintir e dîrokê. Bi rastî me behs wê piçûk li ser lêkolînê piçûk min li ser çêkir. Dibêjin ino ew ew dîrasatê tarîxî dîrokê dibêje ino gilkî kevn e. Yanî def aletik gilkî kevn e. Taban li cem me kurda dest pê bûye. Yanî bera ti kes nebêje def ameyî ji me kurda pê ve. Ne giz kurd im ez dibêjim lê ev ev rastîk dîrokî ye yanî. Emrê na berî mîlad 2500 belkî digiye 3000 sal jî. Destpêka wê na û bi dara lê dixistin lê ne ev rengê wê bû ne ev ne ev tîpê yê bû ne ev şeklê yê bû firetir bû bêtir wek nîv da holê dihat. Tamam pêş ket demê pêş tamam karê wê na berê pîrek bêtir qîz pîrek jin bêtir li ser kar dikirin ji zilam bêtir. Kesê gi ser amora defê dişixul li Qamişlo de gilkî kêm in bi rastî. Heya niha ez pêrgî kesî nebûme û min dixwest yanî û heya niha jî ez dixwazim min û pêrgî kes nabibim lê ew jî karibin ser ez ji wa bistînim ew ji min bistînin wê kêfa min gelkî bê. Ti kesî min fêr nekiriye. Ez dibêjim û wek dibê elelhewa mubaşereten ti kesî min fêr nekiriye. Ji ber gi min ez pêrgî kesî nebûme gi li ser vê amorê dişixule bi rastî. Lê berê rêberê min di amora defê de mamoste Hisên Zehawî ye. Taban tesnîfa wî dibê El-Azif el-Ewel Alemiyen ale alet el-Def. Ji kîja welatî ye? Ji ew bi xwe zayîna wî Kurdistan e, Kurdistana Iraqê, Kerkûk e welakin bêt emrê wî heşt sal e li Brîtanya xwedî bûyî, rabûyî û Camîa Sos xerîcê Camîa Sos e û ilm musîqa şuûb xelas kiriye. Ew yanî amora wî esas dibêjin def e. Bêtir xelkê Îranî, Kurdê Îranî bin lê Îranî bin ew dibêjin wek dibê aleta merkezî ji wa re di stranê wa di Belê em dibînin bêhtir Kurdê Îranê û bi taybet jinên wa Jinên wa lê heta min bihîstî lê ez belkî ne wilo nabêjim ev rast e sed sedî lê min bihîst wilo Hingî min behs dikir ser Hisên Zehawî min dixwestin kesîn di wilo li gor wê ewa mustewa wî bibînim musîqiyê. Digotin ino li ser zimanê Hisên Zehawî dibêje ez ez xelkê yekemîn im di amora defê de alemî in lê dibêje qîz in hene li hundirê Îranê ji min xurtir in ji min jî hatîtir in di esfaltê. Ew kurd in ya Îranî? Walla kurd in û Îranî ne jî. Ez ji bo gim ev rastî ke yanî kurd in jî û Îranî ne jî xelk in li ser kar dikin. û Mihsin Tahrezada gelkî xurt e yanî pir hene yanî lê lilesef wek dibê ne li vir in ne li cem min in. Bêtir taybetîk amora defê heye belkî carê ez şexsê me ez gazna jê dikim ji ber gi li cem me di muzîkê de ew rengê muzîkê li cem me îqaatê me pir in ne in û zengîn in ne in û feqîr in lê ne ne her îqa li rengê wê nadime ana cor cêna wana temam û koçerî bêtir ewê wê yê kirasê wê yê lê wek beledî ana tu bêjim meselen valsey fokis meselen ev meqsûm. Eyyûbî evana bêtir li ser reqê kar dibe, bêtir li ser derbekê kar dibin. Na, her amorik taybetik wê heye yanî. Ev bêtir tûrasê sazên Îranî, sazên Kurdistana Iraqê bêtir li ser dibe wek dibêje nûjêr hatiye. Ê li cem me yanî sazên me hene, muzîkên me hene bêtir bi derbekê tê girêdan. Meselan îqa'ên beledî hene va meselen Eyyûbî meselen heye wek tu bêje zayîna wê ji derbekê re ye, ji reqê re ye temam yanî ew ê pir bi îtîbar li cem me tune, di turasê me de tune ye ew def in û tu bêje di nav sazê me de, di nav muzîkê me de. Ez bêjim bêhtir wek te got ew derbekê bi kar tînin ew îqae Berî niha jî me got, berî niha jî xort wextê pirsî got çima xelkê dirin daweta bêtir pêş dikevin navê wa xuya dike çima xelkên wilo gi grûpê muzîkê bin navê wa tune ye. Ev yek bi xwe in û jê ew seqafeta me bû. Tabi miletkî em zilm û zorî li me hatibû, muesesatê me tune bûn, kes got va xorta bike tune bû. Bêtir ev bû, car dî jî dibêjim ti kesî min fêr nekir lê ez dixwazim ez pêrgî xelk na bibim û ku zanibin li ser bi kar bînin û mamosta. Ji te çêtir yanî, bê ji min çêtir in. Gelekî jî. Îca êm em lê digerin. Em ê gomê neh dest pê bikin em lê digerin rastî. Spas. Ez karim vê bêjim ji bo ez dirêj nekim. Belê saeta te xweş telîfonek mer heye. Elo siba we bixêr. Elo siba te bixêr. Ser çava. Ez bavê Aras Dirbêsiyê me bes ez di seyarê de min wek darî dikir ez gelekî Ser çava bavê Aras kerem bik. Ez giham cîkî telîfonê min got ez ê silav kêr we bikim. Wey ser çava. Koma Firaşîn navê çêbûye û mamoste Dilxwaz em gelek silava li wî û hevalê wî dikin. Ser çava. Spas. Mezûfa ku wan berî çendakî dîsa bi sitfê di radyo min lêgudarî kir, min dixwest em wê mezûfê hege îmkanî hebe em lêgudarî bikin. Xem nake. Wê îmkanî hebe bavê Aras. Saet xweş bû, Belê gelkî ser spas. çava, em ê diyarî te jî bikin wê mezûfa got behsa wê dike. Sax be Rebbî. Belê ser çava. Sax Çi be. stran dirêzê di me re Ez jî diyarî ca Aras dikim. Belê kerem bik. Sax be, Kerem bik. sax. Saet xweş. Saeta te xweş ser Ya, çava. sax. Ser çava. Strana menî dirêzê de? Dirêzê de bawerim min direk girtû. Ew stran a. Mamoste Seîd Yûsif e. Silavê me jê re ne. Belê silavê me jî jê re. Kerem bikin em ê vê stranê diyarî bavê Aras û diya Aras bikin. Hemû guhdaran. Hemû guhdaran. Min dile girtû babo min dile kerda Dilê min bûye kaniya kul û derda Min dile girtû babo min dile kerda Dilê min bûye kaniya kul û derda Te soz dida min te ez xapandim Te ez xapandim nizam bu cara çenda Bu cara çenda Bes e Bes e Bes e gecê dev ji min berde Bes e Bes e Bes e gecê dev ji min berde. Te soz her dida bi soz û peyman Ax ji derdê te secarî eman. Te soz her dida bi soz û peyman. Derdê te sercarî eman. Te doyî û sibe yan serê salê. Va xer zewicîn dîsa ez û tu ma, dîsa ez û tu ma. Bes e, bes e, bes e gecê dest ji min berde. Bes e, bes e, bes e gecê dest ji min berde. Tu xwe dixapînî lê min ji rê dibî. Bo te re lazim gulam heyanî sibê. Tu xwe dixapînî lê min ji rê dibî. Bo te re lazim gulam heyanî sibê. Ez ne poşman im, soz û peyman im. Lê tu nizanî çi bi serê te bê, çi bi serê min bê. Bes e, bes e, bes e keçê dev ji min berde. Bes e, bes e, bes e dilê dev ji min berde. Lê saeta xweş dengê we li dinyayê be. Spas ji we re. Telîfonek me re heye Hesen? Elo, siba we bixêr. Xêr û selamet. Ser çava. Çawa yî xwişka ne da? Hele tu sax bi Rebî hûn çawa ne? Walla sax ya wa. Şêwe çi ya? Sax bi Rebî bes piçkî dengê xwe hil acizî tune bi? Telefona piçkî ne safî ye ne eqasî mezbût a. Ê bavê Tehsîn min re ne? A a. Bavê Tehsîn telefona xwe çek yaxî. Çawa ne î şêwe çi ya? Sax bi Rebî. Ez xêrhata mêvaniyê dikim gropa Firaşî. Belê. Gelek silavê min ji we re hene. Gelek spas. Dengê min tê? Belê belê kerem bik bavê Gelek silavê min ji we hene û saeta we xweş ser va stranê xweş û baş em gelekî keyfxweş ji we re. Belê saeta te xweş bavê Tehsîn. Ez daxwaza stranekê ji we dikim ya Nemir Heme Şêxo. Belê çi stran? Ya Azad Şêrîn dikaribin ji me re bêjin? Ku derfet hebe înşala wê bêjin. A. Belê. Û ez diyarî malbatayî hemû dikim ya ya Heme Şêxo hemû te û diyarî we jî dikim. Belê spas ji te re. Saeta te xweş ser çava. Em ê hewl bidin stranek Heme Şêxo yek dibêjî ji bedêla wê. Belê çê Derfet dibe. hebe were were nik me rûnê. Çê dibe. Em ê stranê bêjin ha? Kêfa wê. Yan Kêfa wê. Stranê bêjin. A kerem bike. Mafê te nexwir mamoste. Mafê min ver. Te zêde yî. Kerem bike. Strana Mihemed Şêxo. Rûne em ê ji bedêla Azad Şêrîn bêjin. Belê kerem bike. Were were nik min rûne Dilim kule û bikewîne Were were nik min rûne Dilim kule û bikewîne Ger rojê stene bînim Hemî demal min gêrîne Hemî demal min gêrîne Eger rojê stene bînim Hemî demal min gêrîne Hemî wextal min gêrîne. Dergali pencere Were were reng esmere We kulkali pencere Şev rojê xiyalê de Dil û hinav hatin derê Dil û hinav hatin derê Şev rojê xeyalê de Dil û hinav hatin derê Dil û hinav hatin derê Were were çavê belek Wa xudana pirça felek Were were çavê belek Wa xudana pirça felek Bendî te meczu gelek Di xwedê kişnik min neçe Kulê dilim bûne gelek Kulê dilim bûne gelek Di xwedê kişnik min neçe Kulê dilim bûne gelek Kulê dilim bûne gelek Belê saeta xweş. Spasiya we dikim. Mamoste Şivan ez dixwazim pirsim gelo hûn provatê xwe çawa dikin hûn kur dikin gelo cîk bi taybet ji wir heyî hûn li wir dicivin ji bo va provata. Xwedê em navê ciyê xwe bêjin em tirsam gelek war. Bêjin ji bo ez her rovê wê de. Ez ê ez ê soz dime wa kesê guhdar dike ez ê soz dime wa bes nebijin et kesî. Em her roj saet 6:30 em digihin ew Sentera Felek ya Mozîkê, Merkez Felek el Mosîqî, em her roj 6:30 digihin ewr, bes nebijin et kesî. Cêwêl kur e, mamoste Şivan ji bo min ji kesî re nebêje. Ez ê qabilî Camiya Qasimo ye. Belê, qabilî Camiya Qasimo. Em li wir her roj Ez ewel yek li wir im. Tamam. Bes ez dixwazim bidim xuyakirin em li wir ciyê mamoste Mistefa û mamoste Dilxwaz ciyê mozîkê û dewratê mosîqa didin. Ez jî li wir gîtarê didim û Silav û rêz ji xwe îro endamek ji me kêm e. Belê. Me wî hêlîş bû talî bi rastî mamoste Ehmed îro ji me kêm e karekî niha karî wî nake çêbû bi rastî. Ew jî me re ew jî mamosteyê kemanê ye. Xwedê em 6:30 teqrîben em dewratê xwe xelas kin. Wek min got her yek ji me mamosteyê amora xwe ye. Em piştî wê nake em birovê xwe çêdikin. Birovatê me em rengî weke hûn hawan dibînin em belavkirina mozîkê kar tênin. Ne bes in em sirankê em meyzên ka gotinê wê çilo ne na. Em sirankê em belavkirina mozîkê em yanî zêv ji bo ez gelek cara diçime hevdîtina dibêjin vê çima tiştek got me fêm nekir. Yanî tewzî mosîqê em çû. Tewzî belê belê. Belê belê saeta xweş. Iqbal wilo ji aliyê şagirtan yan jî ji xelkê re heye ser va dewrata mamoste? Xwedê zê ez ê niha du tişta bêjim ji bo bi rastî yanî ev karê ku em dikin wek mozîk şagirtiyê me baş hebûn lê ev koçberiya vê dawiyê çêbû bi rastî êm ez yek jê 14 şagirtiyê me hebûn yanî 14 talibê me hebûn Xwedê tev çûn yanî ez dikarim bêjim te ti kes ji wan nake neman. Exas ê gîtarê bêtir hezkiriyê gîtarê keçik in û bi rastî yani ez dikarim bêjim me te bi temametî çûn. Yani belkî niha çar tenê cem mane ji xeynî wa 14 ew 14 tev çûn. Yani bi rastî ew jî bînim xisarek bû. Wekî dî wek min got gîtar Yani wilo kêm e li ser gelekî bêhtir keçik bi rengî romansî dibin, bi rengî ka Xwedê zane çawa dibin. Ha, bes bêhtir tembûr û biziq yani xortên lê civihin. Ji ber ew tînin xuyanîkirin û belkî ew amore Xwedê ez karim bêjim te rengekî carekê min berî niha gotim got mala got tembûr tê de nebe xuya ew mal ne kurd e. Belê rast. Ew ji vê qanûnê tebiqînin. Belê telîfonek mer heye. Elo sibaha bixêr. Merheba. Ser çava. Çawa ne? Sax bi Rebî tu çawa yî? Sağ Rabbi em xêr hatina vê koma Feraşîna dikin. Belê, sağ Rabbi. Û sewtawî yê qehawî gelkî xweş e. Spas. Û em serketinê ji wan dixwazin. Belê, sağ Û karibe stranek aram ji me re bêje ya aramê dîkran. Aram? Belê, derfet me re hebe wê hewl bidin û bêjin. Belê, bêj kerim bik. Ew ji wer dişînim û ji cemîayê ê ku mustemaya Hêvî FM dikim ji wan re dişînim. Belê, spas ji te re. Sax bî. Em ê jî strana dirêzê de diyarî te bikin. Oxir bî. Spas ser çava. Em ê çi stranê bêjin niha mamoste Şivan? Mamoste. Mamoste Şivan. Pirşêrî pirçûn. Pirşêrî. Kerem. Şêrî pirçûanî Leven sorên arxewanî Kî vî rengî dizanî War di nav de sêndanî Pirşêrî pirçûanî Leven sorên arxewanî Kî vî rengî dizanî War di nav de sêndanî Hayle, hayle, hayle Hayle, hayle, hayle Şav roj esmailê, şav roj esmailê. Rabe ser xwe derkevin ji zindanî dest destên hozanî dem herin Kurdistanî Rabe ser xwe dilovanî derkevin ji zindanî dest destên hozanî dem herin Kurdistanî Hayle, hayle, hayle Hayle, hayle, hayle Mustafa. Şirinî pirçûanî Leven sorên arxewanî Kî vî rengî dizanî War di nav destên Şirinî pirçûanî Leven sorên arxewanî Kî vî rengî dizanî War di nav destên Hale, hale, hale Hale, hale, hale Şav roj esmelê, şav roj esmelê. cinarê Serî rake binêre li bejna min cinarê Pir bilindim ji çava tirsim ez bême xwarê Pir bilindim ji çava tirsim ez bême xwarê Yarê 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 yarê. Nû hat û ciwanim ez xwestiya Kur'anim Nû hat û ciwanim ez xwestiya Kur'anim Xwêdana ji biska daketî ser guharê Ew xwêdana ji biska daketî ser guharê Yarê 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 yarê. Bi gul û beybûnim ji rengê gulî narê Bi gul û beybûnim ji rengê gulî narê Bayekî hênikê ji kenê lê vê yarê Bayekî hênikê ji kenê lê vê yarê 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 Serî rake binêre li bejna min çinarê Serî rake binêre li bejna min çinarê Pir bilindim ji çava tirsim ez bême xwarê Pir bilindim ji çava tirsim ez bême xwarê Yarê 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 yarê. Belê saeta we xweş dengê we dinyayê be. Mamoste Şivan em dixwazin nas bikin tu niha ji bilî karê muzîkê çi dike? Xwendina te çi ye? Te çi xwendiye? Xwedî çi dike em gelek tişta dikin. Ma karek nemaye em nakin li vî Ew tişta Xwendinek nemaye em nekirî. Behsa we wa ji me re bike ji xwe. Bi rastî ez min 2002 endezyar xelas kirî hendesê. 2001 2002 endezyarî min xelas kiriye. Parçeyê îtîsalat. Min diplom li Helebê xelas kir 2005 qismê teknîk tîqenî yanî û ji 2015 23 heyva pênca min mecistêr xelas kir di Atş Ar de Mawarid Beşeriyê. Min kara xwe û niha ez doktora dikim, rîsala doktora hazir dikim. Rastî min miqediman ser bes ev rewşa ku em tê de ez negiham yanî teqdîma doktora çû pênc mehê dî ez ê dîsa bixwînim ez ê dîsa biqedimênim. Ji bêlî wilo ez hiqûq sala duduwem ez hêvî me bime sala sî. Ez hêvî me bes niha min tewqîf çêkiriye ji bo ev çîroka doktora belkî ez karibim ez kar bînim. Xwe poşman bû min meqediman ve çêtir bû. Ji bêlî wilo ve ez mamosteyê gelek madama weke ez îngilîzî dim, ez kîmya dim, ev negot dîayê hem dev ji wa berda. Em yanî gelek parçeyê ilmî ez mamosteyê wan nakê bûm di demekê de yanî bes niha ne. Ez niha bûme mamosteyê gîtarê û ez xwendina xwe li ber re dikim. Xwedê karê dî yanî ez weke gotî çi kar bi dest dest min dikevê bes karê got ez gelkî jê hez dikim û min 12 sala kar kiriye ez necar bûm. He ez necar bûm û niha weke gotî ez weke ez ê mobîlya bûm. He em 12 sala kar kiriye. Caz ez caz. Kar nema ez ê ji karê tawla û taxim tişt miştê wilo derkeve bike bi rengekî de. Na na bi rastî ji bes niha ez ketime di warê niha Xortin hene gîtara bi yê çêkin. Ez ê erkariyê bi ware kim. Hem min û amora gîtarê nav distê min de û hem karê necartî. Ji bêlî wilo re Yekîtiya Endezyar heye. Yanî Îtîhad li Muhendisîn. Ez ê komîta amadekirinê bûm jî û ez niha komîta îdarî me jî. Yanî lejne îdarî. Yekîtiya Endezyarê Kurd. Û di ser şehada xwe tu karî dike ji bilî? Xwedê ez mozifim keze cîha min gelek kar kirine di. Karê tiqenî de min kar kiriye Nastêl şerîka Korek û ez wekî dî mosfê dewletê bûm di gumrikê de bûm û ji bêlî wilo min mamosteyê medreseyê bûm du sala yanî kar bi rastî min kar gelek kirine. Ji xwe silav û rêz ji silav û rêz ji serokê Yekîtiya Endezyara Serbest Xelîl bi rastî ew jî hunermend e. Ê niha Yekîtiya Hunermenda em ê pê re bin, bêje me gotiye em ê bedilên. Ez jî kime ya komîte ez jî xwe kime serokê Yekîtiya Hunermenda. Çê dibe ev nav bo dey hûn bêhtir bi hev zanin. Ev e mesela xwendina min ev bû bi rastî xwendinka zor bû jî bes elhamdulillah yanî. Belê. Ew bi xwe her tiştê me bi zoriyê çê dibe lê baş e ku mero bigê taliya wê na û mero serkeftî bi tê de. Xwedê zê gotin ki bêjim bes ji bo ez mafê hevalê xwe wa jî nexwim. Ji bo mesela xwendinê yanî gelek hene dibêjin wela zarokê me na ber neçê tembûrê û tiştê wilo ji bo xwendinê êm ez yek jê ez endam bûm di koma vedeng ya zangeha Helebê em 16 kes bûn 16 endam û muzîkjen bûn û awazvan bûn bi rastî kesên zangeha Helebê gelekî xurt bû. Bi rastî gelek gihana mistewana baş yanî kesên jê weke Hesen Berzençî mistewaka muzîkê gelekî xurt bû yanî. Ez yanî ez karim bêjim te êgo karibê zarokê xwe fêrî amoreke mozîkê bike yan weka şewkar bê, fen bê, resim bê, art bê, çi tiştkî girêdayî bi hunerê bê go go karibê herdûka weke mîzanê ber wana kêre herê ez karim bêjim ê herdûka bê. Êma ez karim bêjim te xelasbûneke min jî zangeha Helebê ev gîtar bû. Yanî gîtar 24 saeta me ez bi gîtarê çûme kuliyê. Yanî gelek car ez gîtarê çûme kuliyê lê welleh gotibû ezmûn bûne fehs. 24 saeta xwendin bû. Xwedê muîçê wa kitêba bê. Xweş e mamoste. Bo ku dibêjin hîwaya ku wilo li cem zaroka hebe mero alîkar bi bware wa fêrî vê yekê bike. Lê we got te got bera tedil xwendina wa jî neyê. Belê saeta te xweş. Strana me yê dirêzê de çi ye? Strana me dirêzê de a mamosteyê. Te bêje. Te dil dayekî dî. Te dil dayekî dî. Te dil dayekî dî. Belê kerem bike. Ji rê la wala sol. Sol. Ew strana kê ye mamoste Şivan? Xwedê ew stran min jî min ji devê geleka hez kiriye. Min dîtiye Xêro gotiye, min dîtiye grûpeke. Ez dibêjim a Xêro Ebas e. Xwedê Xêro yanî Xêro gotiye bes ez bê hema ya hineka dîye yanî grûpeke ji Bakur in bi rastî we bi rengkî xweş gotiye Xêro jî bi rengkî xweş gotiye silav û rêz hemû hunermenda re. Êm bi rastî ez rengê ku ez sirênim belkî ji bo ez xwe xort dikim rengkî xortanî ye. Bijî ji we re kerem bikin. Em xort in. Belê. Te dil dayekî xerîb mane cîranê te me Te dil dayekî xerîb mane cîranê te me Û wan çavê te yî reş îşev mêvanê te me Û wan çavê te yî reş îşev mêvanê te me Te dil dayekî xerîb mane cîranê te me Te dil dayekî xerîb mane cîranê te me Û wan çavê te yî reş îşev mêvanê te me Û wan çavê te yî reş îşev mêvanê te me. Tenê were zozana hêlîna dil civana Tenê were zozana hêlîna dil civana Derkeva jina ku ber çavam xuyana Derkeva jina ku ber çavam xuyana Te dil dayekî xerîb mane cîranê te me Te dil dayekî xerîb mane cîranê te me Wan çavê te yî reş îşev mêvanê te me Wan çavê te yî reş îşev mêvanê te me. Boy te Carekê tu were birme Te dil dayekî xerîb Mane cîranê te me Te dil dayekî xerîb Mane cîranê te me Çavêreş îşev mêvanê te me Îşev mêvanê te me Îşev mêvanê te me Belê saeta xweş saeta xweş her bijî ji were Dilovan tu çawa yî? Baş im. Em dixwazin tu jî wilo biçikî behsa xwendina xwe bike. Te çi xwendiye? Tu çi dikî niha? Karê te çi ye? Belê kerem e. Xwendina me ez min felsefê xwendiye li Camia Helebê 2008 2009 sala yekê bû. Çar sala di min xelas kir lê destpêka em naxwazin gelkî wilo dirêj bikin destpêka feslê feslê ewil ji sala çara te dî cama xerab a û dalê û şertê çêbû em vegeriyan. Ey mamosta dîro baş naxwazin ka bike hin ka bike wek mamoste Şivan. Dirêj Ev tefasîlê me ev e. Tamam me li Hesekê qediman em hatin taban min felsefê xelas kiriye. Ez niha li Merkeza Hanza dewrata dim, tilabê bekalorya. Ev sê sal taban ez dewrata dim û ez û amûra xwe yî defê ne. Tamam û felsefa xwe ne. Me ez min dixwest ez bes ez tişkî bêjim. Wextê pirs ji mamoste Mistefa û Dilxwaz jî bû. Rast e belkî ew neçûne cemaeta wilo lê ez şehdebûnê ji her dua didim ne girûniştîne li cem me. Rastî kes dibêjim. Ez em pavir rûdinên carna jê ji xeyrî prova jê em diştexilin di warê felsefeyê de be, di warê ilim de be. Bi rastî her du jî ez karim bêjim wilo bixçikê wa tije ne. Li ser xwe teebîne û ez gelkî kêfa min jî ji war tê. Û mamoste Şivan jî. Ev şehadeteke em pê şanaz û fexur in. Rastî we got te da xuyanîkirin ez dibêjim ne hew xwendina cam'ayê ya nû tu tişkî xelas ke ta nû tu kesek zane be ya kesek we'ya te hebe. Ez dibêjim jiyan jî gelekî mero dielimîne belê Mistefa tê çi ji me re bêjî kerem. Min jî dixwest wilo çend gotina vê derheqê vê va mesela xwendinê de bi rastî bikira. Yanî bi rastî Ez şehadetê didim yanî bi rastî hevalê me bi qasî ku şehade jî stendine mînak Dilovan yanî teban mamoste Şivan hela ew şehade ew ew qiyas ça jê bê çi ew ji kelandî qiyasa alemî ji xwendinê re mamoste Şivan xeta sor derbas kiriye yanî bi rastî wek me gotin û her tişt nexwendine her tişt ne ew şehadatê û Ê xwendina dewletê ya meselen ew nîzama serdest li ku zeman û mekan nahedînin. Rastî ew kesê ku yanî çawa bêjim zatîyen xwe ava bike yanî xwe bi xwe xwe ava bike ew tiştekî yanî bi rastî balkêş e. Balkêş yanî. Gelek hene camiat xwendine û rastî şehadat stendine, kuliyat û camiat û heta meahid û em bêjin çi ê bilind, meahidê bilind jî stendin, doktora û diplom jî stendin bi rastî car caran, car caran em nabêjim tevayî teban, car caran nizanim, nizanim derheqê mijarekê de di gotina biaxivin û şîrove bikin. Yanî bi rastî ne miqyasekê xwend, bi rastî ana şehadet tê dim mamoste Dilovan, yanî di warê muzîkê de Carkê di heleqa min de hazir bû ya Dengê Cûdî de ya bernama huner de hazir bû ez bi rastî faciandim û berî wê jî teban rûniştinê me li cem me li li merkezê li cem me carê em diketin nîqaşê de bi rastî dewlemend bû. Yani ji alî felsefê de ji alî xwe îfadekirinê bi rastî ev jî yanî çawa bêjim yanî Yanî însan xwe li halê xwe xwe ferz dike derdorê xwe yanî. Gava însanê gava ku çiqasî camiat xwendibin û gava ku nizanibe li wê derecê xwe îfade bike yanî ew şehadeta yê bo çi? Doktor be wele endazyar be wele muhendi nizanim fennan be hunermend be çi be? Yanî aleke ew mesela bi ser her mistewa ser her astê yanî. Îca ew kesê ku xwe bi xwe xwe ava bike Ew tiştekî balkêş bi rastî, tiştekî zêdetir e. Yanî ji ber ana bibêjin di çar sale de tu minhacê çawa tu bêjî tu ilmekî dinyayî dixwîne. Yanî herêmî û dinyayî, cîhanî tu dixwîne. Ê ev însanê gava ku narin meselen em bêjin dibistanê xwe nakemilînin yan meselen bi dawî nakin, tu dibîne taybet xwe bi xwe. Ji ew jî wext lazim e. Ez ê meselen jêderên ilim, xwendin meselen ê. Meselen lêkolîna jêder li kun ez tê tê xwe wan jêdera nabigire, mesadira nabigire. Bê ku ne di nav destê te de tena welê destê te de ye. Lê xwendina gava tu dere her tişt ew mesela dibê li ser sênîka zêr ji te tê bi hazirî tê. Yanî ev tiştekî balkêş e bi rastî. Yanî em vê got yanî em wê derecê jî xwe gelekî însanê gava xwe xwe ava dikin mezin jî nakin bi rastî. Bes em li gor derfet û imkanatê heyî em dibêjin. Wek ku dibêjin ev xal li cem çi însanî hebe ez dibêjim ew însan çi mecala ku têkeve wê bi ser keve. Wexta ku em dibêjin telîmek zatî tiştek zatî li cem wê hebe perwerdek zatî hebe ew ez dibêjim têkev çi warî di wê bi ser keve. Belê Dilovan tê tişkî bêje. Mamosta bi rastî bes min dixwest ji gotina mamosta Mistefa ev tiştê belkî ge em xort em li hev civiyan mamoste Şivan Gulxwaz û Mistefa. Ya bêtir me jiyê me nêzîkî hev û me ji hev du gelekî hez dikir. Ew dibêje danûstandin bi rehetî di nav me de heye. Em ji hev fêm dikin yanî. Divê wilo be. Wek yanî ji dervê ji dervê weya muzîkê dikare bêje gelekî em li hev dikin. Wele niha te me li vir nedît. Belê rast e. Rastî ew yanî tiştek tê xuyanîkirin di nav grûpa de yan jî di nav çi kesê ku bi hev re kar dike ge wek ku mamoste Şivan jî got harmonî tune be ez dibêjim xerakirina wê grûpê wê zû bi zû be. Harmonî li cem me zêde jî heye yanî ev me gel em me bi gelek komar kar kirî min jî û hevalê min hazir jî lê neçûn serî ji ber gitimî wilo ew hesasî di nava de heye filan ji filan hat ev li cem me tune ye em ji karim ji te re bêjim ji binî di li cem me tune em her çar beta ev li cem me tune ye. Bi rastî çawa bêjim yanî qisûr efû bikin mesela Ew tiştê muşterek, kolektîf yanî çawa bêjim û karê cemaî, tevayî. Yanî bi rastî anaka ez gelek cara ez li xwe dinerim, ez dibim ya ev qasî wilo taybetmendîk me heye wilo tim tiştê min xas in heta li malê li malê. Yanî ez bêm tiştê min kes nêzîk nebe. Û bala min lê yê di warê hunerê de, di warê hunerê de heta di warê hunerê jî de ez dihesim wilo ez taybetmendîk, taybetmendîk me heye, xusûsiyak me heye. Bes ez dibînim karê cemaî bêtir Ez bêtir ez karim xwe isbat bikim. Nizanim yanî bi rastî. Kesê dora mero dihêlin vê yekê mero bigihê. Bêguman yanî ew kesê derdora te ji gava ku bîr û baweriya wî ev tişt be mesela çawa bi cemaî bi karê cemaî karê tevayî be bi rastî merê bigihê encamekê. Bes gava ku yek li şexsê xwe bigere li zata xwe tim bigere bi rastî bawerim nagê ti encamên berçav. Yanî tim ew karê cemaî ez bêjim li pêş e. Û ji niha pê ve jî ez bêm dinya Û alem jî ber bi vê dikaribe feradiye nazarî dikaribe jî. Dikaribe ber bi vê nazariyê dere. Ji ber em bêjin mînak yanî ji xwe mesela civata me pir kevn e. Yanî çi civatên hene yanî ew em bêjin karê tevayî cemaî hatî kirin. Yanî ser mistewa dewleta, ser mistewa civata yanî karê cemaî tim yanî ew encamên Zûtir tê, bêtir wê misogerkirî, dabînkirî yan medmûn dibîne bi dest dixin. Mesela yanî ev tişt bi rastî bêtir li pêş be mirov li pêş dikeve. Gine li pêş be ew taybetmend xisûsiya însan bi rastî car car însan digihê cinûn li ezemê carna jî bi rastî ez û mamoste Dilxwaz me giha bi rastî me nazariyak didanî me me got cinûn li xebe jî car li cemê peyda dibe. Qisûr ev me dûdirêj. Bele Rona ke saeta xweş telîfonek me re heye mê vegerînin. Elo sibaha bi xêr. Sibaha bi xêr. Ser çava? Hûn çawa ne? Sax bi Rebî hûn çawa ne? Baş im tu sax bî. Çawa yî mamoste Şivan? Wê gelkî bi xêr ser çava. Çawa yî? Te min nas nekir ne? Bi xwedê dengê te li min ne xerîb e wek dengê Warvîn e. Belê eywa bi xwe ya. Warvîn. Baş bin hema. Wey tu sax bê. Çawa yî Warvîn? Wela baş im hûn baş bin hema di grûpê we çawa ye? Wey tu sax bê. Ez tirankê şo dixwazim ya gelkî gelkî tu hicê dikî. Maşî? Ê bi xwedê stran weke zarokê yekî ye, yek hij hemika dike. Yek illa straneke mufeddel heye. Ê baş. Belê. Belê Warvîn tê diyarî kê bike stranê? Ez ewe jî diyarî grûpê we dikim. Spas. Grûpê Hêvî û ê Şivan Temo û ez malbata xwe û Rojda û Înas û Hêlîn û ez bêjim we saet xweş gelekî vê bernamcê. Ser çava Warvîn. Ev grûpê xwe ji me re anîne stranê we hemû xweş bûn. Spas ji te re. Û yala selam. Ser çava Xwedê bi te re be. Ser çava. Strana menî dirêzê di çi ye? Mamoste Mistefa. Mamoste Dilxwaz ta heta amade yî? Stranek te? Ya tê mezûfa xwe bêje. Mezûfê mezûfa xwe bêje. Bavê Aras dawa mezûfê kir û ez bêjim em ê diyar. Ser daxwaza em bêjin. Telîfonek me heye me telîfonê vegerînin. Elo sibawa bi xêr. Ser çava. Ya hele ser çava. Rojda bore. Ser çava Rojda. Bi xêr hatina mîvanê te dikim. Belê spas ji te re kerem bi te re ne. Tu çi dixwazî ji wan bêjî? Çawa ye? We gelkî bi xêr ser çava. Çixbarê te ne? We gelkî bi xêr. Wala spas ser va stranê te. We gelkî bi xêr roj da. Spas gelkî. Strana di rêzê de hema ez ê diyarî hemû guhdara bikim. Em jî mê diyarî te û malbata te kin. Spas mamosta. Ser çava roj da. Spas hele. Spas ji te re. Gelkî bi xêr. Belê kerem bikin strana di rêzê de. Çi stran e? Musîqa tenê bê bê deng. Belê kerem. Mazufa a min min çêkirî bi navê grûpa Feraşîn. Bijî ji we re kerem bike. Kerem bike mamoste. Mamoste Dilovan em ê behsa çalakiya bikin. Gelo çalakiyê ku li deverê çê dibin hûn tevlî wê dibin? Çi meselen kesên bişînin dû we çalakîk hebe hûn tevlî wê nadibin? Temam bi rastî çalakiyê me pir in û em çûnî jî û em ê herin jî. Lê bes ne her dever em dirin jî bi rastî. Yanî ev jî heye taybetêmendiya vê grûpê heye. Ne her kes em karin. Taban ne her kes em karin ji ber kî bişîne dû me ti muşkile tune ye. Lê carna jê em em rehetiya xwe nastînin bi rastî li her deverê ge em ê herin meselen. Carna bikon cî teng in bikon cî gelkî fire ye mîkser tune ye gişter bînin. Bi rastî em gelekî gaznê dikin ji vê yekê ez û xortê hevalê xwe tev de. Yanî em prova dikin bi meha em pev ridine siqînin û em saza diguherin û em çê dikin. Ew kes in dişînin dû tu munasebat in temam wê bişînin dû te tê here meselen tê tensîx kirin in û mîkser ji me re lazim in lewaqit ji me re lazim in ev ev mesela teknîkê em gilkî gazna jê dikin bi rastî ji bergê heqê me tê xwarin çawa heqê me tê xwarin wextê tu prova dike û tensîqek ta me heye û tewzîh heye wextê tu dirê bikûn mîkser ne mezbût e deng ne mezbût e laqit tune ye. De de xwe bimeşê ew kesê dişîne dû te jî mixabin yanî ew ji war kes îlama wa ji war muhim e munaseba filan meselen cejna filan çêbûye ew ji war muhim e îlamiyên grûpik hatî lê ev kêmanî di heqê me jî carê çêdibe gelek carî belkî hek gazinê me hebin em dibêjin em dirin lê em ya alîkarî bi her kesî re dirin û û ti cîhatin mueyen tune nige em ji wa adiz in wela em narin em ji filan re her bişuxulin ji filan re na ev li cem me tune. Kî dişîni dû me em dirin lê mixabin ev piçkî wilo heye fe carê em dixwazin xwe veparêzin ji va kesê ên û teknîk meselen ne mezbût be, mîkser tune be, cî zêde teng e, cî zêde fire ye meselen ev piçkî wilo dewra wê heye em dixin mêzênê de ya ema çalakiyê me hene em çûne li Hanza me qedimandiye û em li sala Melekiyê jî me qedimandiye roja Eydê Selam. Û me li gelek navenda qedimandine û sînema Amûdê jî em çûn îna derbas bû em çûn sînema Amûdê jî û yanî çi kesê bişîne dû me dilê me fire yê em dirin û bîranîna Seydayê Cegerxwîn jî em çûne. Çalakiyê me hene û li demê pêş jî înşallah wê hebin yanî. Belê saeta xweş û em hêviya serkeftinê ji we dixwazin. Strana me nî dirêzê de çi stran e? Strana me yî dirêzê de. Telefon heye Hesan? Telefon tune em ê stranke bêjin. Strana me dirêzê de çi dara ji dara hewrê mayî. Belê. Xwe hene stran hene bisim. Musîqa xwe lê xin dûr. Na em ê strankê bêjin. Gel. Mamoste Şivan rastî em giyan dawiya xeleka xwe lê em dixwazin daxwaziya grûpa Feraşîn daxwaziya wê çi ye? Çi daxwazê wan hene? Em dixwazin bêhtir tûlo ji me re bi dixuyanî kirin. Bi rastî wek em grûpa Feraşîn daxwaziya me ê çi bê? Bi rastî em nû timî hevaltiya me pev re bimînê. Û em hergav bigihin hev. Em grûpê me bi rastî wek wek min got grûpkî hevaltî heye. Bes wela tiştek heye ez dixwazim behs kim niha Dilovan jî behs kir û yanî wek mamoste Mistefa wek me got erê kesên hene li gor zirûfê xwe negihane camia lê bi rastî êm ez yek jê wî dikime mînak ji xwe re di felsefê de û ji xwe min zimanê îngilîzî ê mamoste Dilxwaz ji bîr nekin yanî bi rastî a û ez ê bêjim wana kê nerxê we çiqa bilind e erê em bê bêjin weka şehadatê camia bilind in bes ez ê. Tişkî bêjim yanî kesên ha behsa hunerê kirin û ê got çê daweta ez ê ez ê gotina îna ke bi rengkî dî vegerênim bi rastî. Nirxê huner çawa gelkî bilind e cem me. Erê şehadatê me yî camî hene û nizam çi. Bi rastî em niha heta niha em tên zimanê erebî. Zimanê erebî ji weqa sala ve hatiye parastin û ev qa parçebûna nava jî çêbû hate parastin. Çima ji ber ku tiştek hebû piştgêriyayê nakê girtibû Qur'ana pîroz bû. Lê zimanê kurdî çima hate parastin û ev qa weke gotî parçebûn û ev qa tişt hatin ji ber Strana kurdî. Strana kurdî parastina zimanê kurdî kir. Carê digotin ku helbestvanê nemir Seydayê Cigerxwîn ku dişanda pey Hisên Tofo digot helbest jê re digot. Ji Hisên Tofo re digot helbest got ku ji min re bike awaz. Ew helbest bi awaz bela dibû. Ji tarîka şeva hicran bi awaz bela bû. Helbesta gelkî xurt e û ser rengê çareçar yanî rubaîyat hatiye. Ew helbest awazê wê jî xurt bûn ji loma bela bû ji tarîka şeva hicran wilo xurt bû. Ji loma dibêjin huner zimanê kurdî gelkî parast. Ji loma rexnekî yanî rexn li hunera kurdî çênabe bê. Nirxê wê bilind e çênabe tu rexn bikî. Ji bo ez xweşik guhdar bidim fêm bikim. Nirx yanî qîmeta wê. A û rexn nebe neqd lê ne wê. Ev zimanê kurdî hate parastin biriya va strana biriya vê huner. Û bi dawî de ji xwe silavê min ji evqa kesê goştexilî. Belê silavê me jî ji war e. Ez ez nav gelek in bi rastî. Lê ji bo ez mafê warvîn û roj de wan nakim nexwe bi rastî wek em got ev strana got niha Birayê Mistefa got, Bi rastî ez ji vê stranê gelkî hez dikim û strana gelekî gelkî min jê hez kir. Ez wê stranê diyarî Wavîn dikim û hevala min û qîza apê min Rojda. Belê. Belê saeta te xweş. Dilovan mamoste Mistefa em dixwazin tişkî bêjin talî de kerem bikin. Dilovan. Gelek spas ji we re û. Spas saeta te xweş. Belê mamoste Mistefa Ji xwe em jî dawiyê de em destpêkê spasiya te dikin. Spas ji te re. Û spasiya hemû karmendên Dengê Hêvî FM. Em spasiya wan jî dikin û serkeftinê ji we re dixwazin bi tevayî. Rastî em spasiya hemû kesên ku beşdarî xelekê jî bûn em spasiya wan jî dikin ser nerînê wan. Û çawa bêjim rastî em spasiya a herî mezin jî em ji mamoste Hemîd Şêxo em spasiya wî jî dikin. Em zor zor spasiya wî dikin û spasiya Dektor Şepal jî ku tevlî xeleka me bû em spasiya wî jî dikin. Û her wiha Ebû Hozan jî silavê me jê re hene em spasiya wî dikin. Bi rastî dawiyê de ji xwe beriya em dawî bikin jî derheqê Ev stranê ku grûpa me em bi kar tînî em dibêjin. Çima em stranê xeynî xwe em dibêjin? Belkî anaka kesî nepirsî bes em vê pirsê em ê bikin, em ê bêjin ji bo em ji bo em dirêjî nekin. Bi rastî çawa bêjim yanî? Yanî ana gava tu strankê dibêjî tu dixwazi zû bigihê guhê milet guhdarvan. Ya cemhûrê wê zû hezkiriyê wê stranê çêbibin. Em jî stranê ana tiştê heyî em dibêjin. Tiştê ku li ser guh gelek cara hatiye dubarekirin. Yanî nêzîkî guh e, nêzîkî ew çanda wan bi rastî. Em nabêjin çanda me bi rastî li pêş e. Stranên me taybet jî hene rastî, ê me taybet jî hene. Ana yek şexsê min bi rastî pir stranê me hene. Û ji xwe hevalê me wê rojê ji xwe behs kir got ya ma ka qey stranê we tune nizam çawa teban ji xwe hevalê me me nas dikin yanî yek jê mînak mamoste Dilovan yanî ev nizanim deh pasa belkî nas dike hay ji me heye berhemê me hene bi rastî îca ez dixwazim çawa em wextekî wilo bi rehetî nefsî bi derfetin wilo baştir Erênîtir em karibin stranê xwe. Ne zû ne zû digiyan hev. Na ev grûpa me ne zû de ye. Bes wek me ke şexs em kevn in yanî. Bes ew stranê me me dixwest demê pêş de înşallah em em hêvîdar in ku em stranê xwe baş ê xwe yê taybet ê hev mamoste Şivan ê Dilxwaz berhemê wan jî hene. Em îja ji niha û pê ve em stranê xwe jî û hem Bibin malê grûpa Feraşîn jî yanî em ana ser dixebitin yan ji yek jê mînak strana me a yekemîn a Şermola Hejar ew ya berhemê me bû bi rastî. Belê saeta we xweş û ez dibêjim stranê gelekî xweş bû. Sax be em dawiyê de dîsa em spasiya hemû guhdarvana dikin hemû hezkiriyê dengê Hêvî FM dikin û careke din em spasiya te û spasiya hemû karmendên Hêvî FM dikin gelek spas. Strana me nî talî wê çi be? Stranamey tarî. Em karin stranak mamoste Salah Osê heye silavê te em bidayî bikin. Mamoste tê tişkî bêje qusûrê efû bike. Mamoste Şivan. Bes ez spasiya karmendê hêvî dikim mamoste Hesan û kesê pê re. Bi rastî îro barekî baş hêlandin û silavê min Şivana vê got teva re. Çi kesê beşdar bû çi kesê got xwest beşdar bê û nikarîbû yanî telefon pê re cewab nekir. Bi rastî em dixwazin em silavê min ji teva re hebin. Û ez bi hêvî me hêvî hêviyê me bêtir xurttir bike. Belê spas ji te re. Ji bo hûn hatine. Mala we ye. Spas ge. Çi daxwaziyê we hebe û em karibin bi cî bînin ez dibêjim em texsîr nakin û em li ber we ne û saeta we jî xweş. Mamoste Dilxwaz tu dixwazî tişkî bêje? Spas ji te re û ji îzaha hêvî re. Ew heger kêmanîn jî hebin qusirê efû bikin. Na we texsîr nekir bilakis. Ji xwe çi kêmaniyê me hebe jî bera guhdarvan tev bibûrînin. Belê. Me got strana dirêzê de. Silavê te gihane min. Ez ê bi dawî bikim bernamec û em ê strana xwe bêjin. Belê guhdarê me em giyan dawiya xeleka xwe îro ji spêdeya Hêvî FM ez Neda Brahîm Bora bûm ta xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Ew mektuba te giha min li ser sera û her du çava. Silavê te gihane min li ser sera û li ser çava. Ew mektuba te giha min li ser sera û her du çava. Ew mektuba te min xwendî, min rengê te têre didît. Bê te zê bimirim bê xwedî, lê dilê min nayê te de. Ew mektuba te min xwendî, min rengê te têre didît. Bê te zê bimirim bê xwedî, lê dilê min nayê te de. Silavê te gihane min li ser sera û li ser çava. Ew mektuba te giha min li ser sera û her du çava. Bê te ez her dem mêrî me, bê dost û yar û xwedî me. Ji te pê ve min dil nîne, sonda min wa her du çava. Bê te ez her dem mêrî me, bê dost û yar û xwedî me. Ji te pê ve min dil nîne, sonda min wa her du çava. Silavê te gihane min li ser sera û li ser çava. Ew mektuba te giha min li ser sera û her du çava. Heta ku min tu nas kirî, nîvê emrê min guhûrî. Canê xweştir bikim gorî, sonda min wa her du çava. Heta ku min nas kirî, nîvê emrê min guhûrî. Canê xweştir bikim gorî, sonda min wa her du çava. Silavê te gihane min li ser sera û li ser çava. Ew mektuba te giha min li ser sera û her du çava. Gundê li ser dara evîna me ez ê bikolêm her du nava. Evîndarê te me rindê şêrîn û kevoka gundê li ser dara evîna me ez ê bikolêm her du nava. Silavê te gihane min li ser sera û li ser çava ew mektuba te giha min li ser sera û her du çava. Silavê te gihane min li ser sera û li ser çava.